Belê Hêvîdar dem baş her çiqasî mijara sereke û germ û gur ew be jî yanê hatina Putin û herwiha hatina Ruhanî be bo Enqereyê jî lê di vê hatinê de tiştek ku îro derdikeve pêş bêhtir vekirina santralekê nukleer e ku ew ê li Mêrsînê bête vekirin bi hevkariya Rûsya û Tirkiye ew santral tê amadekirin. Li ser medyayê jî beriya mijara Rûsya û naveroka din ya Erdogan, Putin û Ruhanî ewa zêdetir bûye manşet û xelk jî li ser vê yekê diaxive. Li ser medyaya Tirkiyê îro çend babetên sereke hene ku yek ji wan çûyîna Erdogan ya bi cilê leşkerî bo baregeheke leşkerî bû beriya du rojan çûbû Hatayê seredoran qereqolekî kiribû. Li gel wî jî gelek hunermend û kesên naskirî hebûn. Ew yek li nava siyaseta Tirkiyê bi tundî berdewam e ku bête nirxandin û şîrovekirin. Her wekî din vekirina nukleera santral ew ê demeke dirêj di rojeva Tirkiyê de cihê xwe bigire. Dîsa hilbijartinên 2019 an her wiha pê re jî operasyona li hemberî Şengalê jî careke din di rojeva Tirkiyê de ye. Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan doh di gotareke xwe de bal kişand ser hedefên wan ên nû. Erdogan got ku piştî Efrînê hedefên me ên nû wê hêdî hêdî zelal bibin. Got me ji bo Efrînê gotiye em ê şevekê ji nişkê ve bên û em hatine, weye em ê şevekê ji nişkê ve jî ji bo Şengalê bên. Ew lixwekirina cilên leşkerî bi taybetî ji aliyê CHP'ê ve bi tundî hate şermezarkirin. Berdevkê CHP'ê Erdogan bi necidiyetiyê tawanbar kir di nava siyasetê de jî ew ragêşî berdewam dike. Li ser rojnameya Güneşê jî mesela kamuflaj û cilên leşkerî yên ku Erdogan li xwe kirî weke manşet hatiye bikaranîn. Rojname di manşeta xwe de dibêje Peyamên Serokkomar Erdogan ên ku wî bi cilên leşkerî belav kiribûn gihîştin edresên xwe yan jî gihîştin navnîşanên xwe. Ev rojname dibêje piştî ku Erdogan kamuflajê leşkerî li xwe kir, Amerîka demildest cebilxane li Minbîçê kom kiriye daye hev, li aliyê din dibêje Yunanîstan jî qudir bûye ji ber ku di navbeyna Tirkiye û Yunanîstanê de qeyraneke demdirêj e yanî ya dîrokî heye lê çend tiştên nû jî hene ku ew qeyrana navbeyna her du aliyan jî bêhtir mezin û gur dibe. Me got mijareke din ya di him di gotara Erdogan de hem jî di rojeva Tirkiyê de operasyona li hemberî Şingalê ye. Medya Tirkiyê jî ji aliyekî ve amadekariya xwe ya vê operasyonê dike yan jî berpirsiyariya xwe ya di vê operasyonê de bi kar tîne. Rojnameya Karar li ser vê mijarê manşeta xwe daniye, dibêje ji bo PKK'ê qilifa Bexdayê. Li gorî vê rojnameyê piştî ku derdora Efrînê ji PYD'ê hatiye rizgarkirin, vê carê dor hatiye hedefên din Tirkiye hêdî hêdî hedefên xwe nû eşkere dike. Dibêje peyama Tirkiye ya ku ji bo Bexdayê hatibû şandin da ku Enqere gotibû eger hûn Sîncarê paqij dikin paqij bikin eger ne em ê têkevin nava Şingalê. Dibêje piştî vê peyamê jî Bexdayê hejmareke leşker ya sembolîk berf bi wê herêmê ve şandiye lê endamên YBŞ'ê bi kamuflajên YBŞ'ê endamên PKK'ê berdewam in ku li wê derê bimînin. Li gorî vê rojnameyê îdiayek jî heye rojname dibêje Wê ew endamên YBŞ'ê yan jî endamên PKK'ê ku bi cilên YBŞ'ê tev digerin, ew ê di demê pêş de ji aliyê Bexdayê ve meeş li wana bête giredan li ser vê yekê jî dibêje ji bo PKK'ê qilifa Bexdayê. Rojnameyê Diriliş Postası jî dîsa manşeta xwe li ser operasyonên heyî û ên ku egeriya wan heye daniye. Rojname di manşeta xwe de dibêje, Planên piştî Efrînê zelal dibin yan jî planên piştî Efrînê amade ne. Rojname wiha dibêje, Dibêje Erdogan gotiye ku di çerçoveya operasyona Çiqilê Zeytûnê de 3872 terorîst hatine beralîkirin. Her wiha dibêje Erdogan gotiye wê operasyon bi van li ser sînoran sînordar nemînin. Ji bo hedefê me yên nû jî em ê di demê pêş de daxuyaniyan bidin. Her wiha dibêje ew peyamên Erdogan jî kir ku palpiştên PKK'ê têkevin nava teyakuzekê. Rojnameya Akşam jî li ser vê mijarê û operasyona Efrînê manşeta xwe daniye. Di manşeta xwe de dibêje wê em ê hedefên nû her yani egerî heye ku em her dem hedefên nû eşkere bikin yan jî dibêje wene hedefên nû bibihîzin di manşeta xwe de jî dibêje meleyên mehrem yên Efrînê. Li gorî vê rojnameyê di hin malên ku rêvebirên PYD yan jî fermandarên YPG'ê tê de dimane hin gowar hatine dîtin gowarên ku gowarekê ku berê. berê ji aliyê rêxistina Fethullah Gulen ve dihate derxistin ya bi navê Sizinti hatiye dîtin. Rojname bi vê dîtina van govaran jî pêwendiya FETÖ û PKK'ê nîşan dide, dibêje pêwendiya wan her du rêxistinan bi saya wan meleyên mehrem li Efrînê hatiye tespîtkirin. Rojnameya Yenî Şafak jî li ser encama operasyona li hemberî Efrînê rawestiyaye. Rojname di manşeta xwe de îdayek aniye rojevê dibêje PKK'yên birîndar li Ewropayê ne. Li gorî vê rojnameyê yanî rojname dibêje 70 terorîst ser bi Hewlêrê re derbasî Ewropayê hatine kirin. Dibêje PKK ya ku di çerçoveya operasyona Çiqilê Zeytûnê de derdora 4000 endamên xwe ji dest dane, 1700 birîndarên xwe jî bi ser rêya Minbîçê re derbasî herêma Hesekê kirine. Dibêje ji van birîndaran 70 birîndarên ên giran jî ser bi Hewlêrê re derbasî nava Fransa, Almanya û Danîmarkayê kirine. Dibêje rêxistina PKK ya li Ewropa bi hevkariya hin saziyên medenî ên Ewropayê berdewam e ku birîndarên xwe veguhêzine bo Ewropayê. Dibêje ji bo 20 birîndaran jî protez hatiye bicîkirin. Rojnameya Yenî Şafak wiha dibêje. Mijara ku îro herî germ e helbet hatina Putin û Serokê Îranê Hesen Ruhanî ye. Di navbeyna Rûsya û Tirkiyeyê de demeke dirêj e ku li ser nukleer û çend projeyên din ên mezin xebat berdewam dike. Îro binaxeya santrala Akkuyê ya nukleer tê danîn ku yekemîn santrala nukleer ya Tirkiyeyê ye. Weke tê zanîn mijara nukleer him weke belayekê li serê Îranê çal bûye her wiha li cîhanê jî mijareke hesas e ku ji aliyê hemû hêzan ve tête nirxandin. Tirkiye jî gaveke di wî warî de gaveke girîng diavêje. Îro li Mêrsînê ew ê binaxeya wê santrala nukleer bê danîn. Gelek rojnameyan jî ew danîna binaxeya santralê weke bihêzbûn yan jî têketina nava xula nukleer ya cîhanê bo Tirkiye tînin ziman. Rojnameya Sabah jî li ser vê mijarê manşeta xwe daniye, dibêje xewna me ya mezin bi cî tê. Dibêje santralê Akkuyuyê ê ku ew ê Tirkiye bikêşe nava xula nukleeran li Mêrsînê ew ê ji aliyê Erdogan û Putin ve bête danîn. Weke tê zanîn ew projeyeke Rûsyayê ku ji bo Tirkiyeyê tê danîn bi mûçeyeke 20 milyar dolar ew mûçe yan jî santralê Akkuyuyê ew ê îro bête danîn. Helbet li hemberî vê santralê jiyanperest û xwezaparest jî daxuyaniyan didin, çalakiyan li dar dixin lê îro êdî ew santral binaxeya wê tê danîn. Rojnameya Milliyetê jî li ser heman mijarê manşeta xwe daniye, ew jî dibêje merasîma dîrokî. Dibêje yekemîn projeya nukleer ya Tirkiyeyê Akkuyu îro bi danîna binaxeya xwe dest pê dike. Wezîrê Enerjiyê Berat Albayrak jî gotiye wê ew santral di sala 2023 de têkeve meriyetê yan jî ew ê dest pê bike ku enerjî li wir bête berhevkirin. Li ser vê rojnameyê nûçeyeke din jî heye ku Wezîrê Berevaniya Tirkiyê daxuyaniyek dabû wî gotibû mezerê Süleyman Şah yan jî tirba Süleyman Şah ku di dema destpêka şerê navxweyî ê Sûriyê de bo nava Tirkiye hatibû veguhestin heta bi hevkariya YPG û artêşa Tirkiye ew tirba Süleyman Şah bo Tirkiye hatibû veguhestin dibêje wê goristana Süleyman Şah careke din bo cihê xwe yê berê bête veguhestin. Rojnameya Star jî dîsa li ser Akkuyu manşeta xwe daniye ew jî dibêje Ji bo serdema nukleer gava yekemîn Serokkomar Erdogan û Serokê Rûsyayê Putin ew ê îro bi hev û din re binaxeyê Akkuyu yan jî santralê nukleer dînin. Dibêje bi wê jî ji bo Tirkiyê deriyê serdemeke nû vedibe. Tirkiye ew ê di warê enerjî, tenduristî, sanayî, bergirî û gelek mijarên din de jî serdemekê li dû xwe bihêle, bihêle dest bi serdemeke nû bike. Rojnameyên nêzîkî hikûmetê bêhtir vekirina vê santral, vê binkeya nukleer weke serkeftineke mezin yan jî weke ku Tirkiye êdî dibe hêzeke cîhanî bi nav dikin. Li ser rojnameya Orta Doğu jî dîsa nukleer manşete ew jî dibêje gava nukleer. Ew rojname dibêje Tirkiye yekemîn projeya xwe ya nukleerê li Mêrsînê îro dide destpêkirin. Dibêje Tirkiye, Rûsya û Îran, Serokê Tirkiye, Rûsya Îranê ew ê siba jî ji bo Sûrî bicivin û di wê civînê de jî ew ê hin biryarê girîng bêne stendin. Di jêr de jî li ser nûçeyekê dibêje ji bo xayînan cihê ku pê de herin nemaye. Rojnameya Bir Gün jî. avayekî rexnegirî nêzîkî vekirina vê santralê dibe. Her wiha di nava rojeva medya Tirkiyê de rojeveke din jî hilbijartinên pêşwext in di navbeyna hem partiyên opozisyonê de jî hevdîtin berdewam dikin. Cîgirê Serokê CHP'ê Ozturk Yilmaz di girtîgehê de seredana Demîrtaş kiribû. Serokê Partiya Saadetê jî da zanîn ku ew ê di nava meha Nîsanê de seredana Abdullah Gül bike. Tê gotin ku di nava partiyên opozisyonê de jî wê hin tifaq bêne rojevê li ser medyayê rojeveke din ku bi girîngî tê nirxandin jî meselaya jinên şanogerên Serokê Parlamentoya Tirkiye Îsmaîl Kahraman di şanoyeke de lîstikeyeke şanoyê de nehiştibû ku jin derkevin ser dikê li tevahiya bajarên Tirkiye Bakurê Kurdistanê jî li hemberî vê yekê protesto hatin kirin ew yek jî berdewam dike. Em bêjin ji Stenbolê ewqas û dem.